Soza min ji gelê mentiqê re, ji Qamişlo re, ji Amûdê û Tirbespiyê re, ji Til Hemîs û Cezayê re wê soza min ev bê. Bê ku ferq û cudayî ez bikime, ez ê layiqê vê erka ku we dayî min. Erê di pêvajoyekî wisa de barekî giran e, lê vî barî hûn ê arî me bikin. Ez jî soz didim we ez ê her tiştî bikim ku xizmetekî ji bo civaka xwe bikim. Ez ê dengê vê gelî bigihînim her derê. Ez ê hemû derfet û imkanê xwe bikim xizmetê de ku bi cîrana re, bi Nisêbînê re û bi Mûsil û Bexda re, bi Zaxo re, bi Hewlêrê re, bi her derê re ku ez ê bihêlim danûstandin çêbê û ez ê vê çawa me di her derê de pêşengtî wek jina Kurd kir, ez vê sozê didim ku dîsanê pêşengtiya Sûriyekî nû wê jina Kurd ji Qamişlo dest pê bike.